Li bazineyê Dihokê Partiya Demokrata Kurdistanê zêdetirî 400 hezar dengan yet înay vê carê hevberî digel cara pêşa xwe 140 hezar deng zêde kirîne. Eger ev kêşeyên teknîkî neban, wekî min pêştir gotî, xelet nînim eger bêjim dengên Partiya Demokrata Kurdistanê li bazinê Dihokê da xwe gehînne nîv milyon dengan belkî jî zêdetir. Eger em ferqî yan jî hevberiyekê di navbera dengên Partiya Demokrata Kurdistanê tenê li sinorê parêzgeha Dihokê û yên Yekêtiya Niştîmaniya Kurdistanê li her çar bazineya bikeyn dê bînîn ferqiyeke wesa zêde nîne. Ji ber ku ferqiya di navbera dengên partî û yeketî, partî tenê li Dihokê û yeketî li her çar bazineye, xwe nagihînî te 8000 dengan. Boçî Partiya Demokrata Kurdistanê li sinorê parêzgeha Dihokê, li bazineyê Dihokê hinde zêde deng înan, boçî layenên dî kêmtir bi giştî, ji Diktor Newzad Bamernî berpirsê liqa yek ya partî li Dihokê dipirsim. Diktor Newzad tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 xoşhalim digel minî ya pirsiyara cewherî û serekî bû me hemiya û me meraq kirî û ew amarên hemî layenên dî şok kirî. Rêjeya dengên zêdeyên Partiya Demokrata Kurdistanê ye li bazinê Dihokê. Boçî dengên partî li Dihokê beramberî dengên yeketî ne li her çar bazinê dî. Belê bi navê Xwedê mezin û dilovan destpêkê ez pîrozbahiyê li cenabê Serok Barzanî û cêgirên cenabê wî û fermanda Mensûr Barzanî û hemî serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan û hemî malbatên şehîdan û pêşmergeyên qehreman û hemî malbatên xelkê devera Badînan dikem vê serkeftina mezin û dîrokî ku ev xelkê hêjayê parêzgeha Dihokê hemî tex û çînên xwe ve şiyan bine beşek ji serkeftina Partî Demokratî Kurdistan û lîsta 190 cenabê Serok Barzanî ku şiyan mêjûyekê tomar kin. Bêguman Partî Demokratî Kurdistan ev dengê înan dê ev denge çaverêkirî bûn. Ev jî vedigeriyê te ve bû mêjûya pirserweriya Partî Demokratî Kurdistan, herwesa Partî Demokratî Kurdistan wekû take hêza Kurdistanî kiryar ew tiştê gotî ew dirûşmê helgirtî mêjûya 33 saliya derbasbûyî de di hikimraniya Kurdistanê de hemî ew babetê ku Partî Demokratî Kurdistan gotîne hemî şêwazekê praktîkî cêbecê kirîne, xizmeta gelê xwe, xizmeta welatê xwe kiriye. Herwesa xelkê devera Badînan giştî wê çendê dizanîn ku Partî Demokratî Kurdistan take hêze şiyay xwe berevaniyê ji Herêma Kurdistanê bi giştî û bi taybetî vê deverê bikete ve, herwesa hikûmeta Herêma Kurdistanê û kabîna nehê bi taybetî şiyaya xizmeteka êkcar mezin bo devera Badînan û bi taybetî jî parêzgeha Dihokê û hemî qeza û nahiyê xwe ve biketin, ev çenda henê xelkê me bi çav dît û diviyan vê çenda henê wekû padaştek bo Partî Demokratî Kurdistan, wekû erkekê zêdetir bo Partî Demokratî Kurdistan di van hilbijartinan de pêşkêşî cenabê Serok Barzanî û pêşkêşî Partî Demokratî Kurdistan bikin. Herwesa ferahimkirdina ew wê demokrasiyeta li devera Badînan hey ku em şeyin bêjin rêja beşdariyê 78 sadê rêjeyeka gelek zor e li parêzgeha Dihokê ku beşdarî kirî ku xelkê me bi coş û xiroşeka mezin ve ev azadiya heya reha ku li devera Badînan hey bo egerê hindê ku rêja dengên partî jî bi şêwazekê berçav bilind bibin û berfireh bin. Baş e. Hêjayê Newzad, ev baweriya xelkî bi Partiya Demokrata Kurdistanê li bazineyê Dihokê ji kî ve hat, ji çi hat, eger çi bûn? Partî Demokratî Kurdistan xudanê xwe Serok Barzanî ye, lê vegerê gelê Kurdistanê ye. Cenabê Serok Barzanî wekû karîkterekê esasî li Herêma Kurdistanê de bûye mînberek bo hindê ku berevaniyê ji hemî mafên gelê Kurdistanê û bi taybetî bi hemî tex û çînên xwe ve biketin. Ev e êk ji wan xalên giring e ku xelkê Kurdistanê bi şêwazekê giştî dibînîtin ku Partî Demokratî Kurdistan û Serok Barzanî take hêze dişêtin berevaniyê ji axa Kurdistanê biketin. Herwesa ew kar û çalakî û plan û bernamên ku ji layê Partî Demokratî Kurdistan ve hatîne danan ser astê parêzgeha Dihokê bûne xaleka geleka giring ku xelkê Kurdistanê baweriyeka mukum dete Partî Demokratî Kurdistan. Wekû mînak eger sinorê liqa êka Partî Demokratî Kurdistan bêjim. Pinê li sinûrê liqa êka Partî Demokratî Kurdistan 74,000 deng lê zêde bûyne. Anku em şên bêjîn berawird gel hilbijartinên 2021ê 47 sedê ji denga zêde bûyne bo Partî Demokratî Kurdistan. Ev jî wê çendê dive digeriyê te ve ku Partî Demokratî Kurdistan berdewam digel xelkê xwe de bûye, berdewam digel xweşî û nexweşiyên xelkî de bûye, berdewam em şiyayne bibîne beşek ji hindê ka çawa mianatê di xelkê xwe û xweşguzeraniyê bo xelkê xwe vegerînewe, çawa bişên aramî û avedaniyê bo xelkê xwe peyda bikeynewe. Ji ber hindê Partî Demokrat Kurdistan wekû hêza birawe şiya evro li ser astê Herêma Kurdistanê bibîte hêza êkê ku pitirtirîn cemawer, pitirtirîn denga bi dest xwe ve bînîtin. Her wesa li ser astê parêzgeha Duhokê 140,000 deng em şên bêjîn zêde kirîne ji hilbijartinên 2021ê. Baş e. Diktor Newzad, ev barekê giran e ketiye ser milê Partiya Demokrata Kurdistanê bi taybetî li bazinê Duhokê van hilbijartinan partî şanaziyê diket ku rêjeya hindeya zêde xelkî beşdarî kirî kêm nîne 78%. Helbet gelek kêşeyê teknîkî hebûn hîn jî şahidin û dizanin. Ji bilî wê dibêjin eger ev kêşeyên teknîkî neban dengên partî da xwe gihîne milyonekê û belkî zêdetir jî. Partî dê çawa bersiva va dengdera det? Heta bişêtin hilbijartinên pêşiya me yên Perlemanê Iraqê ne. Vê baweriyê û belkî zêdetir bi dest bêxît. Belê. Bêguman ew kêşên teknîkî cenabê te amaje pê dan bes sinûrê liqa êka Partî Demokratîk Kurdistan 18,000 kesa wereqet wan bûne poçal. Em şên bêjin ji van 18 hezara rêja pişka şêrî ber Partî Demokratîk Kurdistan diketin. Her wesal gelek wîzgeha amîrên komîsyonê zor bedaxewe Diristahî kar nedikirin, ev e jî bo egerê hindê ku rêjeyeka zora dengderê di me neşiyan dengên xwe bidin. Ji layekê dî ve rast e, ev çenda ku cemawerê me bi dilsozî deng dayne lîsta 109 a Partî Demokratî Kurdistan, lîsta xizmetguzarî û lîsta avedanî û aramiyê, bêguman Partî Demokratî Kurdistan planên gelek başê teyn bi serokatiya hêja Mesrûr Barzanî ku Serokê hikûmeta de hatiye jî îşallah ew planê ku cenabê wan û bernamê cenabê wan e hatiye danan ez bawer im dê bîte dirêj dirêjepêderê wan hemî bizav û çalakiyêt ku li kabîna nehê û hatîne encamdan ku em şên bêjîn ev kabînehe di gelek qeyranan re derbas bû gelek hewl hatine danan bo hindê ku ev kabînehe tûşî şikestinê bîtin bes bi xoragiriya cenabê serokê hikûmetê hêja Mesrûr Barzanî û her wisa tîmê digel dayê hêja û hemî dilsozên vî welatî em şiyan hemî wan qeyrana derbas bikeyn. Bêguman ev qonaxa bêhêt jî qonaxa avedanî û aramiyeka zêdetir e bo Kurdistanê. Baş e Doktor Newzad bila pisyara dumahiyê li ser vê bîtin. Em şêweyekê giştgîr neaxivîn bi taybetî bo gencan Partiya Demokrata Kurdistanê li sinûrê parêzgeha Duhokê bi giştî çi plan heye Heta ku gencên me zêdetir bi ax û wetenê xwe ve bihêne girêdan, zêdetir întîma bo dirûst bibîtin, bibine xudan dahatên xwe, serbixwe bibin. Helbet xudanbûn bi dahatê xwe xudan xudanbûne bi biryara xwe. Hewe çi plan bo genca heye li sinûrê parêzgeha Dihokê bo dahatî? Belê. Yek ji wan bernameyên ku lîsta 109 ya Partî Demokratî Kurdistan ku ji 14 xala pêk hat bû, yek ji wan xala ew bû ku li ser astê gencan me planeka giştgîr û dirêjxayan heye bo hindê ku em bişên çareseriya evê kêşên ku di nav gencan de bi taybetî kêşa bêkariyê em hewl bidin ku Layenê weberhênanê bi şêwazekê berfirhettir û li kabîna de hatî bibîte Xaleka giring bi hundê ku li şêwazê weberhênana taybet bihête encamdan, gencêt men xwe tê de bibînin. Her wesa ku ew kar û çalakiyêt ku bo gencan têne encamdan, gencê me bibîte xudan biryara xwe û bişêtin dahatê xwe peyda bikete ve, eve şilayekî ve, şilayekê dî ve di kabîna dahatî de hewl bihête danan ku Ji rêjeyeka zora gencan ku wekî cenabê serokê hikûmetê di vê kabîneyê jî de biryar li ser gelek wan xwebexşa û girêbesta biryar ser day ku bûne girêbestên hemîşeyî. Ev ev plana heya cenabê serokê hikûmetê dê planeka dirêjxayen bîtin û bo kabîna de hatiye ke xwe dê hez ketin dê bîte êk ji bernamên karî û dê bi hûn dê xebatê kin ku gencêt me jî bibine xwedan biryara xwe û bişên jiyana xwe di nav civakekê aram de birêve bibin. Çiko em bînîn. Genc paşeroja gelê me ne, genc girêdana wan bi niştîman û axa Kurdistanê ve, dê bîte egerê hindê ku em bişên zêdetir vî welatî avedan keyn, zêdetir pêş bêxîn, zêdetir xizmetê bo gel û welatê xwe pêşkêş bikeyn. Belê. Diktor Newzad Bamernî berpirsê liqayek ya Partî li Dihokê gelek spas Diktor tu bi xêr hatî. Zor spas Îman xan.